Eve zirîpûşa Kurd mane ku ji layê kesekê Kurd ve hatiye dirustkirin bo pêşmergey û beşdarî şeran jî bûye. Ji pilêtekê mikum hatiye dirustkirin, dîsan bi lezatiyeka baş û çendîn sal û xetên diyên giring ku cudahî heye digel zirîpûşên diyên leşkerî. Nisbet mudere ew e ku eve jî mudere, eve jî zirîpûş. Cewaza nabeyna vê û nabeyna vê di ser avê em dişên bêjin zêdetir e di saetê de. Ev e yek. Ya duê jî cihê cihê hilgirtina pêşmergeyek tê de ev e berfirhetir e. Ev her du. Û ya siyê jî dîsa ve her ji alê rexa ve me cihê bi keysiyê bo şerî tê de hêlane li bo çêkirinê. Ev jî dîsa ve her ji vanê tirê em dişên bêjin zêdetir e. Şofêrê zirîpûşê demê hajotina wê diket bo wî xweştirîn dem e. Çunkî wekî ew dibêjît berhemê kurdî ye. Û di şerê Wankê de rolekê baş hebûye û pêşmerge parastiye. Min gelek ew dî ji vê tombêlê dîtin. Yanî ev ji hemarê jî qewîtir e. Bo hicûmê ev hicûma Wankê ev e qenat pêşiya din berîka hemî ev saret çû. Û bo sur'ê jî gelek a mezbît e. Yanî ez muqawim bikem nike ez bi vê sarê çime mîsil da. Fermandekê Pêşmergey daxwaza palpiştiyê bo van kesa diket û eger piştevanî hebît dê şên karên baştir dirust ken. Çunke dirustkirina zirîpûşeka leşkerî ne karekî asan e. Heybetek jî hebû di nav şerê de û tiştekî ba gelekî baş e û hêvî dikin ev berhemê nav xwî pitir pêş kevît û daxwazê jî ji wezareta pêşmergeyê dikin û ji berpirsê bijîn ji qiyada xwe dikin ku bişên de'ma van cure kesê tosa bikin ev. Gelek kesên Kurd dahênan kiriye û tiştên nî dirust kirîne lê di barê leşkerî de Ev e yekem car e bi vî şêweyî zirîpûşek dihête dirustkirin û ew pêşmergên bi kar tînin xweşiyeka taybet jî jê dibînin. Berhemekê mikum û xumalî beşdarî şeran bît û serkeftinê tînîtin ku ev zirîpûşe ye. Dahênerê wê jî dibêjî dê berdewam bim li ser çêkirina van cure trombêla. Nêçîrvan Hisên Rodaw.